Cudî dema te xweş be. Niha ji bona kê vê biryarê êdî xelk çi dibêjin ji ber kesayetên henin karê wa li ser motora heye yan kar dikin derfetê wa ewqasî tine ku erebeyan bikirin desteya hundirîn ji bo wa kesa çi dibêje biryarên goge derxistine êdî ji bo kesên ku va biryara binpê bikin êdî çi wê derheqê wa de bê birîn kerem bik. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe desteya hundirîn ji bo ewlekariya di nava civakê de her dem dema pêwîst dike biryaran derdixe û biryarên wê jî herî zêde dema gazin ji wan re tên, dema xelk gazinên xwe ji bo wan tînin ew jî li gorî wê û li gorî belgenameya xwe li gorî derfeta xwe biryaran derdixin. Herî dawî doh ji xwe desteya hundirîn a Kantona Cizîrê biryarek derxistibû li ser malpera xwe ya fermî bela kir ku wê motorsiklêt wê êvarê ji saet dehê êvarê heya pêncê sibehê qedexe be ji ber ku dibin sedema gelek gazinan. Hem mirov bêje zarokên biçûk dema dajon bi rengekî ne ewlekarî dajon. Di heman demê de dengê wê zêdetir her wiha bi taybet piştî bûyerên dizîn û şelandinê jî çêbûne. Yanî ji bo gelek rewşan desteyê li ser vê yekê û him jî li ser daxwazên gel ku gazinên gel ji wan re dihatin li ser vê yekê ev biryar derxistin. Biryar ji xwe çar xalan di nava xwe de dihewîne. Yek ji wan xalan jî ew e ku me got ji deh heya pêncê sibeha wê qedexe be ye. Û biryara dinê ji xwe ew e li bajarê Hesekê ne di nav vê biryarê de ji ber ku berê niha li Hesekê em bêjin motorsiklêt hemû hatine qedexekirin. Ya din bandorê li ser karê sivîlan nake. Ji xwe em zanin gelek kes karmend in. Weke te jî got gelek kes derfet tune ne motor em bêjin erebeyan bikirin lê bi motorsiklêtan karê xwe dikin ji ber vê wê bandorê li ser karê wan neke. Biryara dawî jî xala dawî jî ev e kesên ku vê yekê binpê bikin Wê bi riya zagonî werin cezakirin. Ez niha dixwazim derbasî cem mîvanê xwe bibim, Şêrwan Mihemed, Hevserokê Desteya Hundirîn a Kantona Cizîrê me re hezre kerem ke mamoste. Dema te xweş be. Dem xweş ser çavan. Gelek spas ji bo we jî. Ez dixwazim destpêkê vê bipirsim, bi taybet di vê demê de we çima xwest biryarekê bi vî rengî derbixin? Ev çar xal hene û di nav de bajarê Hesekê ne di nav de ye. Hûn jî dikarin hinekî şirove bikin zêdetir. Rastî jî we jî niha di gotinê xwe de got, Piştî şikayetên milet pir ji bonî pirsgirêkê gon çêbûna. Pirsgirêk jî niha di nav gotinê xwe de we got enî qasir, qasir ne tenê ji bonî dihê bi şev qedexe ye. Ema enî qasir muxalefe ye kîjan kêlîkê nabê vî motorî bajonê. Ema temen binya 18 re nabê. Ema piştî got şikayetên milet bi çi rengî hatin? Bi rastî jî înziacatê gund taxa de dihatin çêkirin di hundirê bajar de. Bi dengekî bilind, bi dengekî Herekatên behlewanî bi vî rengî dihatine kirin, bi rastî di vî şikayetê pir hatine kirin. Şikayeta dîtir a ku meselê diziyê pir çêbû rastî jî. Ev in malbatên ku êvaran ji xwe re derdiketin nimûne derkevin hedîqekê, derkevin milê sûkê de çemtê wan ji destê wan dihat kişandin bi milê mîtora. Ev taybet vê dawiyê devê bînayeta de hinek ev dînamoyê avê bi vî rengî tiştê wilo dihatin dizîn jî ev ya jî hemî bi matora dihate kirin. Ser vî esasî me çivînek bi Quwa Emn Daxilî re Basayîşê re hate çêkirin, bi Rêveberiya Trafîkê a Cezîrê re jî bi destê re hate çêkirin. Me biryar da, rastî jî biryar saetê kêm in rastî gerek ji wilo zêdetir bana. Daxwazê welat jî gerek e ji wê zêdetir bana. Ema sebebên esasî me kirin van saetên dawiya şevê saet 10 heya 5 sibehê ku rastî jî în ku pê hacet ê bi mator hebe în ku pê kar dikê karê wî pê nesekinî. Ji bo vî rengî me kire saet dehê bi şev heta 5 sibehê. Niha xelk ji vê biryarê çiqas têr. Niha we li ser malpera xwe ya fermî jî bela kir. Em bêjin telîqên ku hatinî, kesên ku vê yekê biryarê çawa dibînin? Bi rastî jî milet pir bi vê yanî hejmarê herîn zêde bi vê kêfxweş bû. Hejmarekî ku em bêjin timî bêjê rêveberiyê nayê qebûlkirin ser wa telîqata tê nivîsandin. Ema ev daxwaza milet bû. Min dîsa ez dubare bêjim daxwazê milet jî bi saetên zêdetir bû. Yanî hineka digotin gerek saet heşt bê, gerek çawa reş kete erdê de qedexe bibê. Ema rastî jî te dît sûka min î bajara de Qamişlo Hesekê taybet yanî ji heşt û şûn de nih tê girtin. Me gotin ji bonî evên kesên hac nikaribê erebê bikirê mator çêwtê hacetê xwe pê tênê. Ev metamê gotê de kar dikin ji bo milet rastî jî ji bo wê name kire dihê bi şev û piştî wêna. Taybet ji bo Hesekê jî bendekî biryarê hebû ji ber Hesekê berê ji bo rewşeke emnî biryar 24 saeta derketiye nî motor qedexe ye. Me ji ber sebebê wê jî me tê de nivîsand ku istisna dervî Hesekê biryara berê dimênê, biryarê dîtir ji bonî hemî bajarê bajarên Cezîrê ew dibê. Di nav de gundên hey û rîfên bajara rastî me nexista nav de ji ber. Hin kesên gon erdê xwe av didin, hin kesên gon li ser meşrûa kar dikin, ew jî çûn û hatinê wan bi mator çûn û tên. Teban cezayê vê jî me em karin wê jî bidin zelalkirin. Rastî jî wê niha dewriyatê me wê piştî saet dihê bi şev wê zêdetir bibin ji bonî vê tamîmê. Ew ceza jî cara yekê wê mator were hecizkirin û tehudek bû însanî were nivîsandin ku carê dî bû matorî dernekevê. Heger ne muxalif bê, muxalif bê wên muxalifê xwe nî usûlên trafîkê wê jî wê wê pêk were. Ema heger careke dî dubare bû ew mator tê hecizkirin îdî nema tê berdan ew mator wê di cihê heczê de wê ê misadere kirin. Li vê derê hêviya we ji gel çi ye? Bi taybet niha te got ji bo kesên ev zarokên ku temenê wan biçûk in, motorîsklêtan didin dest wan, bi şevê derdikevin. Yanî weke ku bi roj jî em bêjin hin hene mesela tevgerên ne normal dikin, ew serê motoran radikin jorê, yanî xeteriyê li ser wan jî çêdikin. Daxwaza we ji malbatan çi ye û him jî ji xelkê çi ye ku ew jî tevlî vê biryarê bibin? Rastî jî daxwaza me ji gel niha ez dibêjim ez ê tikrar bêjim. Beriya niha jî me di çivînê xwe di nav gel de got, me hinek di televîzyonê qenatên ku girêdayî Bakurê Sûrî jî hatin gotin. Daxwaza me ji gel ku ne tenê her kes xwe di vî mijarê de asayîş û trafîk bibînê. Yanî heger di taxa min de, di gundê min de însanekî qasir tenê mator ne ji bo hacetekê aniya, gerek ew bi xwe tax cîranê wî qebûl nekê, pismamê wî qebûl nekê, malbata wî qebûl nekê bi vî rengî. Malbat bi xwe jî karê wek asayîş di nav xwe de vê hemlê bike yanî. Gerek însanekî ku hacetî pê nebe mator ji bo wî na nekirin yanî. Hacetekî mator ku pê bike wensekî bi vî rengî nîne. Yanî ez bawer im eveya destpêkê berî asayîşê û trafîk ser vî karî bisekinê malbat bêhtir karê bisekinê. Hêviyê me jî ji milet ji bo vê na me herî dawî dixwazin çi bêjin? Hêviyê me jî bo milet bi rastî jî bi vê temîmê herî kar bin. Hinek ciyê ku rastî dewrî negihê de jî û înziacata bibînin jî bi wî rengî reqemê me yî saxin berê hatine belavkirin. Telîfonî asayîşê bikin ku dewriyê asayîşê mudaxileyî wî cî bikin. Gelek spas dikin ji bo. Spas ji bo we jî gelek spas. Belê Aras ev bû biryara ku derketiye ji xwe yanî wan jî nexwest bi vê biryarê tehdê li karmenda jî bikin kesên ku kar dikin kesên ku tenê li ser matorê kar dikin ji bo vê jî hin ji biryar ji bo wan yanî hinekî tê sivikirin ev yek dîsa jî ew dibêjin kesên ku vê yekê jî binpê bikin ji xwe cezayê wê jî heye ku niha mîvanê me jî bi awayekî berfereh got dîsa jî dibêjin divê her kes xwe Berpirsyar û wek hêzên ewlekariyê bibîne dema ku bûyerekê bi vî rengî dît yekser karibe numareya wan bigere da ku karibin mudaxele bikin. Bi vî awayî ew hewl didin hem di warê ewlehiyê de hem jî di warê yanî bi giştî di nava bajar de bikaribin ji bona xelkê ewlehiyekê çêbikin û daxwaza wan sereke ku malbat jî li zarokên xwe baldar bin û her kes jî li gorî vê biryarê tevbigere. Belê Cudî gava erênî û baş kes nikare rexne bike bi rastî jî gaveke baş e ji bo nekê heme endamê civakê ev yekaya erênî bû. Gelekî spas ji bona kê te nûçegana me Cudî Elî ku tu bawekî zindî ji bajarê Qamişlo tevlî bernameyê îroj bû.